Silav roj baş evanno hêvîdarım û tev baş in selametin çend û çên ku mamêdekirine dixwazim jara pêşkêş bikim bi taybetî daxuyaniya dawiya Dem Partî ya di derbarê Venezuelayê de bala gelek derdoran kişand, gelek hate rexnekirin, du hêvarê jî min hinek hevdîtin çêkirin ber derdoran re heqetin tê rexnekirin. Yani divê demê de ku dostê qedîm ê Maduro Tayyip Erdoğan bêdeng çima Dem Partî divê demê de radibe daxuyaniyekî bi vî şeklî dide û qismekî Amerîkayê şermezar dike û qismekî piştgirî dide Maduro. Me xwest em cih bidin daxuyaniya Dem Partiyê ka çi qas rast e ka hûn bi xwe çi jê fehm dikin. Hevalê ku nexwendine daxuyaniya dawî a Dem Partî a di derbarê êrişa Amerîkayê li ser Venezuelayê vê derê ez ê ji we re bixwînim. Wekî din civîna ku doh li Şamê pêk hat di navbera Qesedê û hikûmeta Demkî ya Şamê de hin tişt hatin gotin daxuyaniya dawî ya Qesedê heye ya rastî agahiyekî pir berfireh tê de tune ye. Behsa tevlîbûna Ehmed Colanî ya civînê nayê kirin mesela. Behsa tevlîbûna hikûmetê tê kirin. Hikûmet kî ye? Ji aliyê kî ve hatiye temsîl kirin di daxuyaniya Qesedê de tune ye. Em zanin him problem hene, em zanin lehvatinekî çê nebiye. Em zanin ku tenê biryarekî hatiye girtin ew jî berdewamiya civînên pêşiya me ne. Wekî din di derbarê Venezuelayê de senatorekî Amerîkî daxife tiştên balkêş dibêje beriyan hat bê me pêşniyaz li Maduro kiribû biçe Tirkiye ji xwe re di nava azadiyê de bijî îşî wî bi îşa neketiye bila dev ji Venezuelayê berde dibê nekir aniha jî em mecbûr bane di hepsekî de wî bigirin. Em dest pê dikin hevandan. Pêşî em biçin li Seybinê li wê derê du xuşk kuştî hatine dîtin. Ev jî meseleyê me civakî ne em mecbûrin behs bikin. Li navçeya Nisêbinê ya Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê du xuşk di mala xwe de kuştî hatin dîtin. Her du xuşk jî bi çekê bi gule hatine kuştin. Li taxa heştê adarê ya Nisêbinê xizmên Süheyla 44 sal ye, xuşka wê Sümeyye 41 sal ye. Dema ku agahî ji wan nehate girtin. Agahî dan rayedarên dewletê ên wê herêmê navenda Banga Lezgîn numara wî jî 112 ye. Em hêvî nakin were serê însanan lê 112 mirovlê dixe alîkarî tê. Li ser agahdarkirinê polîsî û tîmên tenduristiyê çûne wê navnîşanê her du xuşk jî li wê derê kuştî dîtine. Tîmên ku derî vêkirin her du xuşk li erdê dîtin hatine gulebaran kirin. Di kontrola tîmên tenduristiyê de tespît bû ku her du xuşkên ku jiyana xwe ji dest dane Süheyla û Sümeyye ne. Ji bo otopsiyê rakirin nexweşxaneya dewletê ya Nisêbinê. Rêveberiya Ewlehiya ya Mêrdînê ji bo ronîkirina bûyerê tîmekî taybet wezîfedar kiriye. Tîmên wezîfedar li dîmenên kamereyan ew ê temaşe bikin. Ê derdorê kî hatiye, kî çûye, kî derketiye. Paşê jî nasnameya gomanbarekî aniha hatiye tespît kirin. Hat girtin nehat girtin em nizanin. Ev yek hevanno Qesedê dibêje entegrasyona eskerî di çarşiveya diyalogekê fermî de hatiye nîqaş kirin. Niha daxuyaniya dawî ya Qesedê heve hevanno. Çima agahiyekê berfireh di wê derê de tune min mereh kir. Ne tenê ez pir însan mereh dikim. Mesela tenê du hevok hene. Hûn diçin Şamê. Mazlûm Abdî diçe Şamê. Şuya ne çêjî êdî em nizanin. Du hate gotin ku Mazlûm Abdî bi tevî heyeteke paye bilind ê reveberiya Qesedê çûye Şamê. Aniha jî em dibînin ku tenê du hevok hene weke daxuyanî, weke encama civîna li Şamê. Yani hinek balkêş e. Gelo Ehmed Colanî li wê derê nebiye. Hin tiştê ne gotin di derbarê Ehmed Colanî de. Dibêjin li Stenbolê ye, nexweş e, rewşa acîl da ye, li ber mirinê ye, li hemberî wî sûyqasekê çêbiye. Madem ki rêveberiya Qesedê zane li hemberî wî sûyqas çêbiye ku rewşa wî giran e, çi îcab dike civîn hebe mesela. Jaliyek ve em dibêjin ne rast e bûyera Ehmed Colanî. Qesedê çûye Şamê. Jaliyek ve jî em dibînin ku behsa tevlîbûna Colanî nayê kirin. Ew ji were daxuyanî bixwînim ka hûn çi jê fehm dikin.
Navenda ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê diyar kir ku vê sibê yani behsa doh sibê dike di çarçoveya diyalogekê fermî de fermandarên Qesedê bi rayedarên hikûmeta Şamê re civiyane dosyaya entegrasyona hêzên eskerî nîqaş kirine. Her du aliyan li hev kir ku di qonaxa pêşiya me de civîn wê bidomin da ku nîqaşan temam bikin vê mijarê baweke rêxistinkerî bişopînin heta ku encamekî bi dest bixin. Hemî daxuyanî ev e. Hemî ev e. Her du aliyan li hev kiriye ku di qonaxa pêşiya me de civîn bidomin. Mesela dibe fermandarên Qesedê bi rayedarên hikûmeta Şamê re civiyane. Rayedarên hikûmeta Şamê kî ne? Mesela. Serokkomarê Demkiyê Sûriyê negotiye. Hevanno ev daxuyanî me dixe nava şik û gumanan. Min navê Colanî têda nediye. Me pir dixwast birêyên telefonê me rû bikar bi agahî bigire lê nabêjin. Normal. Belkî heqê wan jî tune bidin. Belkî bi wî şertê çûne Şamê. Pir tişt têne gotin di derbarê Ehmed Colanî de lê vê dirê em nikarin tiştan bibêjin. Ji ber ku dibe ku ne rast be, dibe ku rast be. Heta ku agahiyekî nê piştrastkirin em nikarin bibêjin. Em zanin ku problemên navxweyî yê hikûmeta Demkî ya Şamê hene. Çeteyê wan bi hev ketine. Dibe ku suîqastek jî pêkanî be li hember Colanî. İngîltere ketiye dewrê hin êriş pêkanîne li hember wan muxalîfên Colanî. Ew jî tê gotin. İngîltere xwedî li Colanî derketiye. Tê gotin tiştî wisa ama heqeten ez dev ji mijarê berdidim ez derbasî meselê din dibim ji ber ku tiştekî heta niha nehatiye piştrastkirin. Tiştekî heye Wezîrê İsraîlî dibêje Tirkiye dewletekî dijmin e dibe em tekîliya xwe pêra qut bikin. Wezîrê Karûbarên Dîasporayê binêre di asta wezaretê de însanekî daxife nav wî Amichai Şiklî. Wezîrê Karûbarên Dîasporayê yê İsraîlê ye. Hûn zanin ji ber ku dîasporaya cihûyan li her derê cîhanê heye wezaretekî taybet di derbarê dîasporayê de ava kirine. Hin wezaret hene bikêrin, hin wezaret hene mana wan tune ye. Mesela li Tirkiye Wezareta Edaletê heye. Heye ne? Mesela ez dibêjim bêkere. Deverekî wextê ku tiştekî tune be jêra wezaret îcab nake mirov ava bike. Mesela. Welatekî lê behr tune tu nikarî bêjî Denîz Bakanlığı, Wezareta Behrê ji ber ku behr tune. Li Tirkiye edalet tune îcab nake Wezareta Edaletê jî hebe. Hevan em didomînin. Niha Wezîrê Karûbarê Dîasporayê yê İsraîlê tiştên pir balkêş gotine em hema goh bidine. Dibêje Tirkiye dijminê me ye. Ez vê dayînim ser ekranê bila were xuya kirin. Tamam e. Amichai Şiklî Wezîrê Karûbarê Dîasporayê yê İsraîlê di hevpeyvîneke xwe ya taybet ya 24 Newsê re ban kir ku tekiliyên dîplomatîk yên bi dewleta Tirkiye re bi temamî werin qutkirin. Wezîr Şiklî diyar kir ku Tirkiye êdî ne hevpeyman e ji bo İsraîlê dewleteke dijmin e. Şiklî her wiha şiyarî da ku hebûna eskerên dewleta Tirkiye li Xezayê dibe ku bibe sedema şerekî rast rastiyê di navbera İsraîlê û dewleta Tirkiyeyê de. Şiklî di hevpeyvîna xwe de li ser parçebûna li Rojheta Navîn, rêveberiya Trump, li ser siyaseta navxwe ya Tirkiye, li ser planên li Xezayê daxuyaniyekî balkêş daye ka em goh bidine. Şiklî hevsengiyên li herêmê li ser blokên Sünnî xwendin û îdia kir ku Rojheta Navîn bûye du beş. Tespîta wî ye, ev şîrova wî ye, balkêş e. Yani başê ku mirov bibîne ka İsraîl ji kîjan pencerê ve li dünyayê dinêre li Rojheta Navîn dinêre binêre. Di Rojheta Navîn di bingehê de bûye du koalîsyonên Sünnî yên cuda. Yek, koalîsyona Sünnî ya İslamîsta radîkal e ji Qeterê
ji Colanî û Sûriyê pêkitê û Tirkiye jî di nava wan de ye. Qeter, Tirkiye, Sûriye bi rêveberiya Colanî. Bana İslamîstên radîkal in, Sünnî ne. Eniya duyem, yani koalisyona duyem ya Sünnî çi ye? Bahreyne, Fas, Maroko hûn bibêjin, İmarat, Mısır, Ürdün. Wezîrê İsraîlê Tirkiye şibandiye İranê rewşa demokrasiya Tirkiye pir giran rexne kir, hema kir binê erdê û derxist. Tirkiye ne demokrasi ye, tam wekî İranê ye. Serokên muxalefetê bi sedan rojnameger îro li Tirkiye girtîne, demokrasî di asta sıfrê de ye. Dibêje Wezîrê İsraîlê. Em didomînin hevanno ka mesele çi ye? Dibêje Tirkiye ne demokrasiyeke tam wekî İranê ye. Serokê muxalefetê bi sedan rojnameger muxalîf tev girtîne, demokrasî di asta sıfrê de ye. Tayyip Erdoğan di şopa Ayetullah Xomeyni de ye. Lê ew ê ne ji aliyê hêzeke derve ve, ew ê ji aliyê gelê Tirkiye ve bixwe were rûxandin hilweşandin. İddiayek balkêş e. Yani Tayyip Erdoğan wê were helweşandin. Lê ne ji aliyê hêzeke derve ji aliyê. Vaya derekî binivîsînin. Şerê navxwe li Tirkiye çê dibe, wextê bibêje ne bi destê hêzên derve gelê herêmê ew ê çê bibe, tê wê manî ku amedekariya wan heye. Wezîrê İsraîlî her wiha got îdeolojiya birayên Bisilman, İxwanê Müslîmîn, xeta Tirkiye, Hamas, Qeterê ne tenê ji bo rojhilata navîn ji bo Ewropa û Amerîkayê jî gefa herî mezin e. Tehlike ye. Dersa heftê cotmeyê eger dijminê te bibêje em te tune dikin, jê bawer bikin. Şîretek balkêş e. Çîklî banga girtina balyozxane û konsolosxaneyên xwe ên li Tirkiye jî kir. Rewşa li Enqerê gotinên Tayyip Erdoğan wekî hincet nîşan da. Niha li Enqerê balyozxaneyekê me ya çalak tune ye. Personelên me, xebatkarên me ji ber gefan li wê derê neman, derketin. Îro di konferansa piştgiriya Filîstînê Netanyahu şibandin Hitler. Gotinên Tayyip Erdoğan hene dibêje divê İsraîl tune bibe. İnşallah em ê Qudsê wekê Şamê bistînin. Dersa herî girîng ya ku me ji heftê cotmehê derxistiye ev e, eger dijminê we rabin bibêjin mafê we yê jiyanê tune ye, qesta wan ev e. Ji ber vê yekê tekîliyan qut bikin, Tirkiye dewleteke dijmin e. Yani eger dijminê we rabin ji were bibêjin heqê we jiyanê tune ye, dibe jê bawer bikin ku ew dijmin e. Rojekî êrişî we dike. Ême Tayyip Erdoğan sibê heta êvarê me tehdît dike gef li Kurdan û li Rojavayê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê dixwe. Ême em dibêjin na tişna ve siyasetê dike, siyasetê dike. Ne wisa ye. Dibe em jê bawer bikin ku armanca wan ev e. Wezîrê İsraîlî Şîklî li dijî îhtîmala bicihkirina leşkerên Tirkiye li Xezayê jî di çarçoveya hêzekê aştiyê de li hember derket, teqes kir ku ev yek rîska şerekî germ e hildigire. Çi dibe bila bibe? Em nikarin eskerên Tirkiye li Xezayê qebûl bikin. Ev ji bo dewleta İsraîlê dibe felaket. Hebûna eskerên dewleta Tirkiye li Xezayê dibêje gefek mezin e li ser İsraîlê. Ji ber ku ev rewş artêşa İsraîlê û hêzên Tirk tîne hemberî hebûdû. İhtimala ku ji ber şaşfemkirinekê biçûk fitîla şerekê mezin were pêşxistin. Wê çê bibe. Yani eger ev her du hêz li Xezayê werin hemberî hebûdû, dibe ku şerekî di navbera artêşa İsraîl û Tirkiyeyê de derbikeve. Em ji Tirkan re bi eşkere dibêjin ji Sûriye, ji Xezayê dûr bisekinin. Di hişê xwe re jî derbas nekin. Çîklî pesnê Serokê Amerîkayê Donald Trump da lê tekîliya wî ya dostane ya bi Erdoğan re rex nekir. Trump
به بریارین بالیوسخانه و گولانه دوست هری مزنی اسرائیلیه. لی دمجار طایب اردوغان ده شاشتیه کید که. اردوغان نه دوست شهرستانی روژاواییه. با امریکای دلیزه. evlilik'e که dualiye, durruye. Divê şêwirmendên Rêveberiya Amerîkayê dubare bifikirin ka wê çawa nêzîkî îdeolojiya İslamîst ya radîkal Tayyip Erdogan û Ahmed Colanî bidin. Ev daxuyaniya tund ya Çîklî Wezîrê İsraîlê hevanno piştî rexneyên giran ê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ên li dijî Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu hatin. Erdogan tim Netanyahu rexne dike. Erdogan herî dawî roja îniyê di daxuyaniyekî de Netanyahu şibandibû Fir'awn û gotibû kirinên wî, kiryarên wî Fir'awnî ne. Wê li cem nemînin. Em ê tola xwe jê bistînin. Axîna wan zarokên di nava bav û heriyê de wê tola xwe jê bigire. Gotibû Tayyip Erdogan. Hevanon ha em warin ser meseleya Dem Partiye. Çima hûn qîra xwe berdin Dem Partiye? Hûn çima qarşê Dem Partiye dibin? Hûn çima jê fehm nakin ji Dem Partiye? Hevanno. Dem Partiye daxuyaniyekî daye emperyalizmê rexne dike. Hêzên hegemonîst rexne dike. Hûn çima nerazî ne? Ama hevanno ez were tiştek bêjim min tu însanekî nediye heta niha piştgirî daye daxuyaniya Dem Partiye. Yani min ew qas tweet xwendin, min ew qas rojname xwendin. Ez ketim peyamên hevala yek însanekî ji bo xatirê Xwedê bibêje ya Dem Partiye rast gotiye tune ye. Dibêjin çi eleqa Dem Partiye heye radibe Amerîkayê rexne dike. Ya cî Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdogan lê. Ê hatiye girtin dostê Tayyip e. Maduro. Ew nizane dengê xwe derbixe li hember Amerîkayê, li hember emperyalizmê. Tu weke Dem Partî tu radibî dengê xwe derdixî. Ma wexta wî ye, ma ciyê wî ye. Dibêje xelk. Xelk wisa dibêje. Niha xelk mafdar e ne mafdar e ez aniha ji we dipirsim. Pêşî ez daxuyaniya Dem Partiyê bixwînim, ez vê ji we re bêjim. Dem Partî daxuyaniya xwe bi Tirkî nivîsandiye. Min Kurdiya wê peyda kir di Ajansa Mezopotamya'da. Lê yani heta merû fehm dike çi halî. Yani mîna ku Google Translate wergerandibe. Daxuyaniya Tirkî wergerandibe Kurdî. Min hinek guherand bi qasî ji bo ku hinek baştir were fehmkirin. Lê asteya nivîsandina kurmancî pir ketiye di ajansên me de. Ya heta merû jê fehm dike heqeten merû mahv dibe. Ajansê me ê rojavayî jî ne baş e. Ji Kurdiyan merû fehm nake. Niha hevalê me ku Tirkî weşana YouTubeê dikin ji bo wan pir rehet e. Dikevin hemî ajansê me bi Tirkî ne maşallah. Hemî rojnameyê me bi Tirkî ne. Hemî siyasetmedarê me xweş bi Tirkî diaxivin. Ji xwe re wana dikin mîvan. Rojnamevanê me tev Kurdî tev Tirkî diaxivin. Di vê derê de em dipelpitin. Heta em çavkaniyekî peyda dikin çi halî. Ajansekî peyda dikin çi halî. Hevalekî rojnameger jin mêr feq nake heta xwe îfade dikin çi halî. Nayê dîtin. Mesela ez pir dixwazim hevalên me hebin ê rojnameger mesela jin tune ne. Hevalê me rojnameger ê jin ku bikaribin analîzên siyaseta cîhanê bikin tune ne. Tune. Hebe her hefte bu hata vê derê analîzekê bikire tune ye. Nabînim. Eger nava we de hevalê me rojnameger ê jin hebin ji kerema xwe re bi min re bikevin tekîlî li ser Instagram, Twitter yan jî Messenger, Facebookê min re bikevin tekîlî vê derê em plansaziyekê dayînin. Em bi hev re şîrovê bikin. Siyaseta Rojavayê, Kurdistanê û Rojhilata Navîn û çi bixwazin. Tune çil salekê em neşopeya me ya rojnamegeriyê heye. Yani jinekê Kurd rojnamevan be bikaribe analîzan bike ez rast nehatime. Yani dî şerma kî ye û çi ye û kî xwe rexne dike, kî xwe berçavara û binçavara derbas dike ez wî nizanim.
tune her daxuyanî tev Tirkîne. Ji Emîna min jî dipelpitin. Radibim virda wê de li Başûrê Kurdistanê hin ajans hene mala wan ava heqeten. Ez hinek ji wan digirim. Zehmet e yani. Nanivîsînin jî. Mesela doh civîn çêbiye li Şamê ajansê me hene yani ama nanivîsînin. Ancak merû telefonê hevalekî bike dêdî qûdû virda wê de agahiyekî merû bi dest bixe bi rêya hevaltî û dostaniyê bi vî şiklî nabe yani. Ez daxuyaniya dawî ya Dem Partiyê ji we re dixwînim hûn çi jê derdixin derxin. Ka hûn jî rex nedikin ya hûn Dem Partiyê mafdar dibînin. Komisyona Tekiliyên Derve ya Dem Partiyê diyar kir ku revandina serokê dewletê yê Venezuelayê Nicolas Maduro ji aliyê Amerîkayê ve binpêkirina hiqûqa navnetewî ye. Ev êriş nayê qebûl kirin. Hevberdengên Komisyona Tekiliyên Derve ya Dem Partiyê Ebru Günay û Berdan Öztürk daxuyaniyekê nivîskî weşandin û ev tişt gotin. Ev destwerdana ku serokê Amerîkayê Donald Trump fermana wê daye binpêkirineke eşkere ya peymanên damezrêner ên netewên yekbûyî û hiqûqa navnetewî ye. Ev êriş nayê qebûl kirin. Ev müdaxeleya li mafê serweriya neteweyekî ye, desteserkirina mafê gelan e ku bi rêyên demokratîk pêşeroja xwe diyar dikin. Ev ji bo tevahiya cîhanê deriyekî pir xeternak vedike, daxuyaniya ku serdestiya leşkerî dikare were bikaranîn, da ku di hilbijartinên siyasî ferz bike, îradiye gel were tepeserkirin, gefeke eşkere ye, ragihandina bê pîvaniyê li ser asta gerdûnê. Min tiştek fehm nekir. Min tiştek ji vê hevokê fehm nekir. Ez serrast jî nakim. Hevalê ku nivîsandine, hevalê ku wergerandine ji Tirkî bila ji me re cardin wergerîne. Binêrin ez dubare dikim ji ber ku ez vê sibê hêrs bûm, min tiştek jê fehm nekir. Ja milletê me çawa jê fehm bike yani. Hevalê ku nivîsiye diya te çawa jê fehm bike. Daxuyaniya ku serdestiya leşkerî dikare were bikaranîn da ku hilbijartinên siyasî ferz bike, îradeye gel were tepeserkirin, gefeke eşkere ye û ragihandina bêpîvaniyê ye li ser asta gerdûnî. Em texmîn dikin dixwaze çi bêje. Ev helwest nîşan dide saziyên navnetewî, mekanîzmayên piralî û normên hiqûqî yên hevpar bi zanebûnî hatine astengkirin. Çavkaniyên enerjî, xwezayî, bin erdê sen erdê yên Venezuelayê milkê hevpar û rewa yê gelê wê ne. Ne yê tekoşînên desilatariyê yên cîhanê ne. Tespît. Vay. Çavkaniyên enerjî, xwezayî ê bin erdê ê Venezuelayê milkê hevpar ê milletê wê dirê, ne ê tekoşînên desilatariyê yên cîhanê ne. Tamam. Dewleta Tirkiye li Gabarê çi kulla xwe digere? Dewleta Tirkiye li Başûrê Kurdistanê çi digere? Em pêşî dewleta Tirkiye ji Kurdistanê derbixin, em paşê biçin qarşî xelkê bin. Em şiyar dikin dibêje. Dem Partî şiyar dike. Binêrin. Ez ji we re bêjim. Qaşûm û şîrove nekim. Na ji xwe şîrove nakim. Ez tenê ji we re dixwînim. Yani hurmeta min heye ji hevalên me ên nivîskarên vê daxuyaniyê re. Em şiyar dikin. Valahiya desilatariyê, aloziya ku ji ber destwerdanên leşkerî yên bi vî rengî çêdibe, wekî ku ezmûna dîrokî nîşan daye ji bo gel bêtir wêraniyetî ne, ne aştiye. Ne çalakirina saziyên dewletê, yani merû saziyên dewletê nexe nava faaliyetê. Avahiyên rêvebiriyê li Venezuelayê xeteriya veguherandina herêmê ji bo qadeke bê kontrol serdestiya ji bo kartelên narkotîkê yên cîhanî sûçên rêxistinkirî dike. Ev rewş wê pirsgirêkeke ewlehiyê ya kûr biafirîne
ku ne tene gelê Venezuela'yê lê tevahiyê herêmê tehdît dike, sînoran derbas dike. Ji aliyekê din ve berpirsyariya krîza siyasî ya demdirêj ya Venezuelayê nikare tenê bi destwerdanên derve were girêdan. Binpêkirinên mafê mirovan ê reveberiya Maduro, tepeserkirina muxalefetê, pêkanînên ku qada siyasî ya demokratîk sînordar dikin jî welat xistine nava bêçarebûnekê kûr. Lêbelê çareseriya van pirsgirêkan ne operasyonên leşkerî ye, ne dorpêçkirin yan jî guhertinên hikûmetê yên ji hêla derve ve têne ferskirin. Li Venezuelayê aramiya mayînde serfirazî ne bi pratîkên otorîter ne jî bi destwerdanên leşkerî yên navnetewî dikare were bidestxistin. Çareserî çi ye? Tamam dibe Maduro jî dîktatör e û filan bêvan xelkê avêtiye hepsê û bi xwe otorîter e, ama dibe tu hem müdaxaleya eskerî neke û ew jî otorîte xwe yani ewk nebe, otorîter nebe mîna li Tirkiye. Çareserî çi ye? Dibêje Dem Partî rêzgirtina îradeya demokratîk ya gelê Venezuelayê. Dibe merû ji wan re rêz bigire îradeya milletê Venezuelayê, garantîkirina maf û azadiyên bingehîn, avakirina serweriya hukûqê, vekirina rê li ber pêvajoyeke siyasî aştîxwaz û berfireh. Yani tiştê ku tê zanîn dibêje Dem Partî. Mesela em nikarin di vî halê xwe perîşan da dê hezar însanê me hepsên Tirkiyeyê de girtîne, em rabin herin şîret li Amerîkayê û li Venezuelayê bikin, em bibêjin ya wexta wî ne ya kes me godar nake. Yani em partiyekî piçûk ê rojhata navînin. Yani bi me av germ û sar nabe ha. Yani em bîra kesî de tunene. Dê hezar zêdetir însanên te endamê te de hepsê Tayyip Erdogan dane. Tu şûna Tayyip Erdogan de daxuyanî dî. Normal gerek Tayyip van tiştane bigota. Tayyip bigota. Yani tamam Maduro jî otorîtere, tamam ama kirinên Amerîka jî nerastin. De bila bibêje, Tayyip bila bibêje. Mesele ew e. Ama Dem Partî radibe xwe dike hedef tiştê wisa dibêje. Ya o îşê me yani min doh li hevalekî godar kir, tiştekî pir xweş digot, navî nayîvîre min. Yani ji bo ku dîktatûrekî ji ser hukm bikeve hevano, li şûna ku şer û pevçûn li hember wî dîktatûrê çêbibe û însan werin kuştin, millet yetîm bimîne, zarok perîşan bibin û serhildan çêbibe, di şûna wî de baştir e dewletekî serdest biçe ewsa piş sûyî bigire û bîne bavêje hepsê jî hesab bixwaze, bê xwîn birije. Lê em zanin li Venezuelayê xwîn rijiyaye. Xwazî bê xwîn bibiya. Yani bata girtin. Yan jî divê dünyayê de hakikaten cendirmeyên adîlane hebûna. Wextê ku Tayyip Erdogan êrişê Rojava kir, teq biçûya paş sûyê Tayyip bigirta, bibire bav te hepsê derxista pêşberî mehkemê. Normal ev mekanîzmaya edaletê heye di qada navnetê wî de lê wezîfa xwe nake. Normal heye. Mesela Aqaz gundê me hatin şewtandin 5000 gundê me. Mesela Roboskî çêbû. Mesela li Parîsê du komkujî çêbû li hember siyasetmedarên me. Ew jî sersala wan e, salvegera wan e, em bibîrtînin. Yani kesî dewleta Tirkiye şermeza nekir, kesî neçû piş sûyê Tayyip Erdogan negir, dest û nigî girê neda dernexist mehkemê mesela. Ya me dixwest yani. Zora wan jî li Maduro dibe. Maduro mesela hilbijartin çêbû, 145 însan tevlî hilbijartinan bûn. Yani rejiyekî pir kême, normal hilbijartin hesab nabin. Pir zêde deng jî bi dest nexist, ama rabû xwe serokkomar îlan kir. Xwe serokê dewletê îlan kir. Hugo Chavez nexirabû. Hugo Chavez dibêje em di hedefa Amerîkayê de ne, ta berê 20 salan dibêje. Amerîka dibe çavê xwe berdaye, axa me, welatê me, divê derê dibe dünyayê de petrola herî mezin ciya me heye. Amerîka çavê xwe berdaye welatê me. Beriya 20 sala tiştekî wisa dibêje. Ez binêrim vîdyoyê hebe ez bi wara parve dikim hevan. Heye bar dikim. Niha we çi fehm kir ji daxuyaniya Dem Partiyê? Ev e. Ama her kesî rex nekir. Yani dişûna ku dîktatûrekî bi şer û pevçûnê hilweşe, baştir e bi operasyonekî navnetî were girtin, veya fikrekî baş bû. Lê
li Venezuela rewş newseye xwîn rijiya mixabin hikûmeta Kübayê dor ragihand ku 32 welatiyên wê di êrişa hêzên Amerîkayê ê li ser Venezuelayê de di dema girtina Maduro de hatine kuştin. Hikûmeta Kübayê bi daxuyaniyekê diyar kir ku di êrişa sûcdariya ji hêla hikûmeta Amerîkayê ve li dijî komara Bolîvarî hate kirin, di dema operasyonên şer de 32 Kübayî hatin kuştin. Tevahî kuştî endamên hêzên çekdariyên şoreşger û Wezareta Karê Hundir ya Kübayê ne li ser daxwaza hikûmeta Venezuelayê çûbûn erkên xwe yên fermî pêk danîn. Hikûmeta Kübayê ji ber kuştina 32 welatiyên xwe 2 rojan şîn îlan kir. Donald Trump ragihandibû di wê operasyona eskerî de hejmarekê kes hatine kuştin. Gotibû yani. Di vê naberê de hevano Maduro sibê li New Yorkê derdikeve pêşberî mehkemeyê ka ew ê çi bibêje. Hin derdor dibêjin ew ê îtiraf bike, ew ê tekîliya xwe a navnetewî bibêje ji Amerîkayê re. Eger bibêje ew ê pêşî behsa Tirkiye bike. Mesela çima senatör Lindsey Graham radibe dibêje me ji Maduro re gotiye rabe here Tirkiye li wê derê ji xwe re azad bijî û dibe neçûye Tirkiye mesela. Çima behsa navê Tirkiye dike? Na eger Maduro bi Amerîkayê re hevkarî bike, navê Tayyip Erdogan bibêje, serê Tayyip Erdogan dikare bikeve belayê. Dadgeha Federal ya Manhattanê hevano ragihand ku serokê Venezuelayê Nicolas Maduro roja duşemiyê piştî nîvro roja duşemiyê îro ye ya? Îro ye. Ez vîya Maduro îro em bêjin. Nûçeyê wextê ya dobe ewsa. Li gorî ragihandina Amerîkayê Maduro li navendeke destgirtinê yani a binçavkirina ya federal hatiye bicî kirin heta ku dest bi dozên yasayî yên li dijî wê bikin. Li gorî agahiyan Maduro wê bi sûcbariyên derheqê bazirganiya maddeyên hişbir, komployê, sûçê navnetewî, sûçên ku berê ji aliyê Wezareta Dadî ya Amerîkayê ve di dosyeyên dadgehên berê de hatine ragihandin. Yani derheqê de pir sûç hatine kom kirin. Tu detayên fermî yên tevahî duwarê îddianameya nû de hîn nehatine weşandin, nehatine eşkere kirin. Lê bawer dikim serê sibê Amerîkayê tê maneya ku vê derê piştî nîvro ye. Yani aniha di van saetan de Amerîkayê serê sibê ye. Ew ê îro dest pê bike. Belkî di van saetan de dest pê dike. Mümkün e. Ka ez binêrim gelo dest pê kiriye nekiriye. Aniha ez ê ji we re bêjim. Ez merû dikare merû dixwaze zindî temaşe bike ka çi dibêje. Bi destûra we ez herî wan vîdyoya bînim nîşanê we bidim. Vîdyoyên ku min qala wan kir ka çi dibêje. Doh me Leyla Bedirxan da nas kirin hevano. Mesela Colanî dibêjin Colanî nexweş e, nexweşxanê da ye. Ev e. Rast e, nerast e nizanim. Hûn jî fikra xwe nabêjin, hûn her tiştî ji min re dihêlin. Yani rast e nerast e. Ka ez vêya bînim ser ekranê. Mesela. Yek ev tiştekî din dixwazim nîşanê we bidim. Ew Grahamê ku min behs kir senatörê Amerîkî axaftina wê dixwazim hûn jî guhdar bikin.
Hat. Deqekî hevalno. Ez vê ji we re bînim. Tiştekî girîng bû. Turkey today, but it's in New York. So if you tell people in Cuba you need to stop being a communist dictatorship threatening America, you should go somewhere else. You better take the offer. Maduro has nobody to blame but himself. He gave him a way out. He chose to defy Trump and the U.S. military, and his ass is in jail where he deserves to be. And every president has said the same thing, but he didn't. He could be in Turkey today, but he's in New York. So if you tell people in Cuba you need to stop being a communist dictatorship threatening America, you should go somewhere else. Ew qas besê dibêjim, yani hat fehm kir tiştek ku min ji we re got ew e. Di vê navberê de tiştekî dijî bînim bîra hevala yeketê Niştimanê Kurdistanê namzetê xwe yê Serokkomariya Iraqê eşkere kiriye. Nizar Amedî namzetê yenekê yê ji bo Serokkomariya Iraqê ye. Nizar Amedî kî ye? Di sala 1968 de li Amediyê li Duhokê yani Amedî girêdayê Duhokê ye. Ez çûm Amediyê ya. Li ser zinarekî avabiye pir xweş e. Di sala 1993 de li zanîngeha Musulê bawernameya lîsansê ya endezyariyê stendiye. Berî sala 2000 jî di mekteba sekreteriya Celal Talebanî de xebitiye. Di navbera salên 2022-2024 de wezîrê jîngehê yê Iraqê bû. Di serdema Serokkomariya Celal Talebanî û Fuad Masûm de berpirsê nivîskiya serokkomar bû. Niha berpirsê nivîskiya mekteba siyasî ya yekê di Niştimanê Kurdistanê yenekê li Bexdayê ye. Hûn dixwazin fotoğrafî bibînin? Ez ji we re bêjim. Nizar Amedî. Ez fotoğrafî wî jî nîşanê we bidim. Maqsed serê we de fikrekî çê bibe. Porîtine tişnav e. Ew merex nekin. Di dawiya sala 2026 de dermanê port tê. Ji ber vê yekê hevalê ku porê wan tune ne êmî jî tune ye. Merex nekin ew wî dermanekî bikarbîne porît tê. Ji ber vê yekê hevalno Rêzdar Nîzar Amed jî em ê jê re bibin alîkar. Baş e. Ev e namzetê wekî din min dixwast ez tiştekî dijî nîşanê we bidim hevalno. Bi vî şiklî. Namzetê pedekê yê Serokkomariyê û nas dikin kî ye? Madem Musa ye, madem hûn zanin her tiştî, ez ji we re bêjim kî ye? Tamam. Ez hema fotoğrafı wî jî bînim ser ekranê. Pêdiviya wî jî bi dermanê por heye. Ev jî hevalno
Em viya rakin. Ew jî namzedê pedekî Serokkomariyê ye Fuat Hüseyin. Baş e? Vê gavê du namzet hene. Li gorî we kî dibe Serokkomarê Iraqê ji wan her duya? Nazir Amet yan Rezdar Fuat Hüseyin. Hûn jî pêşbîniyê xwe bibêjin texmînê xwe ka wê çawa be. Ev jî çû em viya jî radikin. PDK û yenekê li ser yekdengiya Kurdan civiyan e meseleya avakirina hikûmetiyê pozisyonekî çawa bigirin li Iraqê tiştên wisa yani. Di vê naberê de İsraîl û Sûriye li Fransayê dest bi danûstandinê dikin li ser xêrê be ka em binerin wê çawa be. Bila hebe. Yani danûstandinê wan hevan no. Berpirsên payebilind yên Sûriye İsraîlê îro li Parîsê dicivin. Dest bi danûstandinên ewlehiyê dikin. Ev hevdîtinên ku em behs dikin li ser zexta Amerîkayê pêk hatine. Armanc ew e sînorê di navbera Sûriye û İsraîlê de were aramkirin. Dibe ku ev hevdîtin bibe gava yekemîn ya ber bê asayîkirina pêwendiyên her du aliyan ve. Ev bi vîya we ye. Esad Şeybanî wê Sûriyê temsîl bike. Balyozê İsraîlê ya Amerîkayê jî ya kel wê seroketiya şandeya İsraîlê bike. Ya do êvarê behsa balafirekî Amerîkayê kirin, balafirekî eskerî, kargo, çek û sîlah anîne li hember Îranê ketine nava amedekariyan wê şerekê nû dest pê bike. Em vê gavê nikarin tiştekî bêjin ji ber ku tiştekî piştrastkirî tune ye. Ji xwe hatiye plankirin di sala 2026 de İsraîl êrişê Îranê bike. Tiştekî wisa heye. Lê bi qasî ku me anha ji Wezîrê İsraîlê bihîst li Tirkiye jî wê serhildanekî gel çêbibe. Wezîrê İsraîlê dibêje Tirkiye wê navhev keve wê serhildana gel çêbibe lê ne bi destê hêzên derva. Tayyip Erdogan wê were rûxandin, were hilweşandin. Edî em binerin ka çawa bibe. Çi dibe bila bibe hevan. Li Tirkiye hikûmeta Tayyip Erdogan hilweşê jî li Îranê hikûmeta îro rejîma îro hilweşê jî temamî ji bo menfaetên Kurdan e. Li rojhilata navîn kevirekî jî ji ciyê xwe bilive li gor menfaetê Kurdan e. Ê me wisa ye ji ber ku tu tiştekî heta niha ne ji bo fayda me biye li dijî me biye ji vê saetê şûme çi bibe bi kêrî me tê. Qet xem nekin. Êvarê ez ji were bültenekî pêşkeş bikim. Ez li bendê me ku nûçeyên deqeyên dawî werin, nûçeyên nû agahiyên xêrê werin. Ji bîr nekin hevano bibin abone ji kerema xwe re. Vê kanalê hinek bi pêş bixin. Katıl butonu heye. Bibin endam jî, bibin abone jî û çi adxwazin wisa bikin. Çi agahî werin ez tiştekî ji we ve naşêrim. Em vê derê vekirîne. Xatirê we silav rêzevanda.